Di 24 meha yekê anko beriya sê rojan bultena erebî ya Kenala Ronahî ya ser bi PYDê ve nûçeyek nerast derbarî beşdariya grûpên ENKSê di şerê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê belav kir. Nivîsîngeha Ragihandinê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke taybet bi wê nûçeyê û rewşa Efrînê belav kir. Hûrguliyên daxuyaniyê em ê di vê raportê de bizanibin. Nivîsgeha Ragihandinê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarî helwêsta ENKSê li ser rewşa Efrînê belav kir. Di 26 ê meha yekê sala 2018 û di daxuyaniya xwe de ENKSê bang li PYDê kir ku ji belavkirina nûçeyên dûrî rastiyê raweste û bang bo serbestberdana girtiyên siyasî kirin. Di daxuyaniya ENKSê de wiha hatiye. Piştî pêşhateyên dawî operasyonên leşkerî yên Tirkiyê ser gund û bajarokê Efrînê, her kes dizane ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ji destpêkê de destêwerdana leşkerî bo nav xaka Sûriyê bi dagîrkirin û wêrankirin û talankirin bi nav kir. Ne ji ber armanceke taybet, lê ji ber berevaniya ber gelê Sûriyê bi giştî û bi taybet berevaniya gelê Kurdî. Û Emîndariya Giştî ya ENKSê biryara xwe ser encûmenên xwecihî belav kir ku bi xwepêşandan û mangirtinan li hemû bajaran rabibin. Her wiha Komîta Derve ya ENKS bi serokatiya Siûd El Mela serokê ENKSê hewl dan operasyona leşkerî ya Tirkiyê ser Efrînê di riya gerên xwe yên Belcîka û Yekîtiya Ewropayê rawestîne. Anko ENKSê piştevaniya gelê Kurd li Efrînê dike û kiryarên Tirkiyê eşkere dike. Lê Partiya Yekîtiya Demokrat PD her dem bihaneyan dirûst dike da ku êrîşan di riya ragihandina xwe re dijî ENKSê derkeve. Û ya herî dawî nûçeyên ku Boltena Erebî di 24 ê meha yekê sala 2018 li ser Kenala Ronahî hatibû belavkirin, li jêr navê çeteyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî beşdariya êrîşan li ser Efrînê bûne û gelek grûp bi nav kirin û gotin ew grûpên ENKSê ne. Ku di demekê her kes dizane ku ENKSê tu hêzên xwe yên leşkerî li ser xaka Sûriyê û Tirkiyê tune ne. Di raporta ENKSê de hatiye diyarkirin ku di demekê de pêwîst e PYD girtiyên siyasî serbest berde. Lê berovajî bi girtina çalakvanên ENKSê radibe û Cemal Şêx Îsmaîl Zade binçav kir û bo cihek nediyar bir. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKS dibêje, çawa operasyonên leşkerî yên Tirkiyê şermezar dike û bang bo lidarxistina xwepêşandanan dike. Di heman demê de bang li PYDê dike ku bi rastî û babetî bi ENKSê û hêzên niştîmanî miamelê bike û nûçeyên dûrî rastiyê li ser ragihandina xwe rawestîne û belav neke. Û her wiha bang bo serbestberdana girtiyên siyasî û vekirina ofîsên partiyên siyasî dike.